سرێک و دەرکەت ڕاستێ زلامێکیش خۆرە خزمەتکارێک ستەندە بوو خزمەتکار ji ئەفەندی رە گۆ سێ حەب شەرتێ من هەیە زبەنی تێکلی نمێژا منا فەرز نەبە برۆژ تو کیژان کاری دخوازە بدە من ئەنجاق بشەv کار و ئیش نەدە من li mala xwe odeyekê bide min ku ji min pêve kes nikar bi here wê odegê tamam min şertê te qebûl kir xizmetkar bi roj kar û îş dikir bi şev jî bi îbadetê re meşxûl dibû zilamê han şevekê dît ku lambeya odeya xizmetkar vêxistiye wexta di ber derî re li hundur nêrî çi bibîne xizmetkar li ser secdê li ser sera qendîlek vêketîge نور جê dişûriqîne û ber bi erşî ala ve ey xwedayê min ji ber ku ez bi roj ji efendiyê xwe re xizmetê dikim ez zêde nikarim ji te re îbadet bikim heger ne wisa baya min ê şev û roj bo te îbadet bikira min efû bike ey xwedayê min serê sibehê efendî ji xanima xwe re qal kir şeva duda ew xanima xwe çûn dîsalê nerîn bi eynî hedîseyê re hatin rûhev jin û mêr her du jî giriyan wexta bû sibe efendîş xizmetkar re got ji niha û pê de tu dikare bi roj jî îbadetê bike û êdî tu hur û serbest e sirrê te eşkere bû ey xweda êdî jiyana dingê bêfêde ye xizmetkar ji bo rihê wî bistîne ji xweda re dua kir hemal wê derê rihê xwe teslîm kir bêhna misk û ember li tevahiya malê belav bûbû